Cejna we pîroz be başkan. Gelek sax spas cejna we jî pîroz be ya malbat we tevayî gelê me tevayî em bêjin çapemeniya azad jî em cejna we pîroz dikin. Em jê we pîroz dikin. Birêzê de wek tê zanîn ev demek dirêj e polîtîkayê qanûn têne meşandin lê wek rejîmekê lê hatiye ya ewlî jî li hember hewa hate kirin li Wanê lê li hember vê pêkênane wa gelê Wanê bertekek tund da. Gelo hûn li ser vê çi difikirin? Yani hûn dizanin yani ev desteserkirina şaredariyan ew aslında ser tunekirina hebûna nasnama Kurdan û gelên aştîxwaz ser em bêjin çanda gelan, ser zimanê gelan û ku em bêjin rejîmeke antîdemokratîk bê avakirin. Ji ber vê yekê yanî ew tunê ya hindê nîne ku bên aviyên şaredariyê desteser bikin û bingeha vê de ev e ku hebûna gelê me, nasnama gelê me jî desteser bikin, gelên aştîxwaz jî desteser bikin. Ji ber vê yekê ew pêngûane yê hindê ne. Rastî ev e 10 sal e vê dene meşandin. Yani hindika pêvajoya aştî û çareseriyê xilas bûyî mixabin xwezi xilas nebiba. Lewra gelê Kurd, gelê Türk, gelê Türkiye gelek nêzîkî aştiyê bibû. Mixabin 10 sal e ew carek di pêvajoya şer, pêvajoya pelçûn dan destpêkirin û hezaran hezar ciwanên Kurd, ciwanên Türk jiyana xwe dest dan. Hezaran insanê me xalxerez dayikên me, siyasetmedarên me hatin dilgirtin, ketin girtîgehan, hezaran hevalên me çûn sürgünê. Yani ev pêvajoyê em bêjin tevayê 85 milyonên Türkiye, gelên Türkiye da bezirkirin. Eger rêya aştiyê dest lê neberdaban desthilatdariyê û rêya aştiyê berdewam kiriba îro ke ew pirsgirîkên gelên Türkiye jiyan dikirin, jiyan nedikirin. Tabii ki sereke civanê me jiyana xwe dest nedidan. Lê berê birî vê jî bareke giran aliyê aborî we ser gelên Türkiye hat hat şixulandin. Ji vê alî da jî aborî jî ekonomî jî hilveşiya. Yani her alî da hilveşîneke mezin çêbû mixabin. İşte ew pêngova kayyuman jî li gerêdayî vê pêvajoyê bû ku ew pêvajoya dayîn destpêkirin ya ya pelçûnê li 2016 dan destpêkirin kayyuma evili hûn paşê dizanin 2019 dan berdewam kirin. Hêviyê me ew bûn ku hilbijartina piştî 2024an desthilatdarî peyama gelê Kurd bixwîne, binirxîne û gor vê jê îdê berê xwe carek di bizivirîn te aştiyê li desteserkirina şaredariyan dest jê bikêştin. Lewra peyama gelan ew bû, peyama gelên Kurd jî, gelên Türkiye jî. Lê belê mixabin îro em dibînin ji bo carek din îrada gelê Kurd li Culemêrgê li hat desteserkirin. Vê derê dîsa em bêjin hencetên bêçine yê bêbingeh ku ev dosyên 10 sal berî nihe li ev dozgerên fîrarî vê gavê li Türkiye jî derketine çûne li evan amade kiribû. Li hencetek girtin ku hevserokê me yên Culemêrgê li nûskê 20 salan ciza danê û li şaredariya Culemêrgê carê dî jî desteser kirin. Elbet ev evê gelê Kurd qebîl nake zaten beriya vê hilbijartinê jî digo vê hilbijartinê jî nîşan her kesekê da. Yani hinde namzetên AKP derfetên iktidarê, derfetên devletê li hemû bin emrê wan da bûn. Yani pare bigire, tehdarî bigire, tehdîd bigire, veedan bigire. Yani vek pêvajoyekî vekhevî nebû jî. Yani em pêvajoyeke pir antîdemokratîk em çûn hilbijartinê dîsa jî yani Culemêrgê bigire, Vanê bigire, tevayê gelê me, gelê Kurd yani hember desteserkirina kayyume, hember polîtîkayên desthilatdariyê. Ew bêedaletî, bêhiqûqiyê em bêjin tecrîtê bigire heya dayikên me yên 80 salî avêtin girtîgehan. Girtina siyasetmedarê me hember desteserkirina şaredariyan tevayê hember vê bêedaletiyê gelê me li Suhiyekê Adarê carek din jî îrada xwe xwedan derket. Carek din jî gote desthilatdariyê ez Pergala te ya desteserkirina şaredariyan ez napejirînim. Ez gel îrada xwe me, gel partiya xwe me. Hûn dizanin vi ali da jî me bijartineke serkeftî derbas kir. Devlet serê saya gelê me, fedakariya gelê me. Li Culemêrgê jî hosa serkeftinek me dest kir. Li mixabin piştî du mehan piştî hilbijartinê şaredariya me ya Culemêrgê desteser kirin. Yanî ne gelê Culemêrgê, ne em, ne gelê Kurd vê desteserkirinê napejirinîtin. Em qebîl nakin yanî evê xespê. Em mafê xwe yê demokratîk jî her alî de em den şixulandin. Gelê me jî her derekê bertekê xwe yê demokratîk pêş têxîtin dibêjte desthilatdariyê. Ez vê gaspê qebîl nakim. Çawan re'yê gelê Trabzonê didin şaredarê Trabzonê helal in. Re'yên gelê Culemêrgê jî gelê Kurd jî didin hevserokên xwe ev jî re'yê hosan helal in. Hêviyê me ev in ku desthilatdarî jî vê berteka îtiraza gelê Kurd bibîne, pêşçav bigire û vê xeletiyê bizivire. Lewra Eve fayda nade tu kesê. Yanî hûn siyaseta Kurdan, Kurdan eger ji derve siyasetê pêlin eve fayda tu kesê nîne. Wek hevserokê bajêrê mezin ê Wanê banga te ji bona gelê Wanê çi ye? Yanî gelê Wanê em destpêkê spasiya xwe gelê Wanê dikin. Yanî gelê me li vê hilbijartinê serkeftineke mezin pêşê xist. Her 14 şaredarî jî vergirtin me dest kir. Ev e keda gelê me bû, ev e serkeftina gelê me bû. Û lewra em destpêkê spasî bû gelê xwe dikin. Hûn dizanin vê gavê jî ew desteserkirina mazbatê, qesbeke mazbatê dan şixulandin. Vê pêvajoyê jî dîsa gelê me nêrxê xwe, partiya xwe, îrada xwe xwedan derket û YSK'ê jî biryareke bi edalet da ku mazbata gelê Vanê teslîm gelê Vanê kirin. Em dizanin ku gelê me her tim hember neheqiyê, hember bêedaletiyê, hember bêhiqûqiyê li her tim piştevaniya edaletê kiriye, piştevaniya demokrasiyê kiriye, mafê xwe yê demokratîk jî emel kiriye. Li îro pê ve jî em gelê xwe bawer in yanî eger hember îrada gelê Vanê bêedaletiyek, bêhiqûqiyek, desteserkirinek Xwedê neket bê kirin gelê me em dizanin ku vê napejirînît, vê qebîl naketin her derekê ê îrada xwe jî nirxê xwe jî şaredariya xwe jî xwedan bi derkevît. Cejna we pîroz be. Cejna we jî pîroz be. Hûn xêr hatine ser seran ser çavan hatine. Spas dikim. Wek hûn dizanin ev demek kurt e ê hikmetê cardî polîtîkayê qeyûma xistine pratîkê û di vê wek rejîmekê bi kar tînin. Ewlîka jî li ser hewe ceriband. Yanî li Wanê qayûm hez kir bavêjin bi hind hencetê bêcihî lê gelê Wanê bertekek tund nîşa da. Gelo hûn li hember vê çi difikirin, çi dibêjin? Rastî we jî anî ziman, em jî bi vê vesîleyê ve dîsa bînin ziman wekî wê jî gotî gelê Wanê sihoyekê Adarê de Dema ku hilbijartinê rastî pêş hilbijartinê jî dema ku me wekî rê û rêbazekî ji bo demokrasî em bêjin herêmê de xwe cih bigire pêngavekî nû partiya me avêt wekî pêş hilbijartin em hatin wekî namzet hatin diyarkirin. Li wê çaxê heya ku hilbijartinê em bêjin ji bo ku avêtina qayûman, ji bo ku ev rejîma qayûman aniye holê, ew bêtehemûliya di nava gel de hatiye avabûyîn, ew polîtîkayên ku li hemberê gelan hatiye avakirin, em bêjin di nava vê pêvajoyê de xwe bi rewşekî xurt nîşan da. Çawa? Em bêjin di nava heşt salan de. Em rastî em hanî hişmendiya qayûm wekî tenê nav heşt salan de dest nagirin. Bi sed sal em bêjin wekî polîtîkayekî netewdewlet li ser gelê Kurd, polîtîkayên qirêj, polîtîkayên qirkirinê yên çandê, yên netewî, yên ziman, yên baweriyê, yên hemû yên em bêjin aliyê aborî, li aliyê çandinê, aliyê xwezayî, qirkirina jinê û berfirehî polîtîkayên qirêj tên meşandin. Ev heşt sal e jî bi destê qayûman ve ev polîtîkaya berdewam dike wekî îradeya gel nenasîn. Hûn jî dizanin sihoyekê Adarê jî ew bersiva xurtdayîn jî li hemberî vê bêtehemuliyê bû. Yanî êdî gel li hemberî polîtîkayên îktîdaran ew ên ku gelan nenasin, ew ên ku jinan nenasin, ew ên ku ciwanan nenasin û civakê bikin civakekî apolîtîk li hemberî wan bersivekî herî herî mezin dan. Rewşa ku sihoyekê Adarê hatiye holê de jî ev bû. Xwe pêş hilbijartinê heya ku hilbijartinê Di nava mîtîngan de, di nava hevdîtinan de, di nava em bêjin serdanan de, di nava dema ku me têkilî gel gelê gel jinan, gel ciwanan dana ew ê rewşê xwe nîşan da. Gel li hemberî qayûman, li hemberî em bêjin polîtîkayên AKP, polîtîkayên aqlê netew dewlet demekî dirêj bû xwe nîşan da. Herî herî dawiyê da hîn jî dizanin. Sihoyekê Adarê jî gelê gelê em bêjin tevahî Kurdistanê jî Wanê jî li hemû deran gelên bindest gelên ku îradeyê wan neyê naskirin bersivekî gelek xurt sihoyekê Adarê li hemberî wan nîşan da. Yanî em bêjin AKP û MHP çend qas gel nenasîbin, çend qas jin û ciwan nenasîbin ew qas jinan, ciwanan û gelan bersivekî xurt da wan ku em bêjin gelekî jî paş ve çûn. Em jî dibînin demekî dirêj e AKP dema ku xwîn berze dike, dema ku em bêjin hilbijartinan da winda dike, êrîşa xwe her tim li hemberî gelê Kurd, li hemberî ciwanan û jinan dimeşîne. Hevserokên me yên Colemêrgê jî Viyan Tekçe û Memet Sidik Akiş bi xwedîderketinekî mezin ve bi pêş hilbijartinê de li wê derê gelê Colemêrgê hez kir bi îrada xwe ve pê rêvebirin û pirsgirikên xwe di nava em bêjin bajêr de bi xwe bi xwe çareser bike. Li vê derê jî we jî dît yanî polîtîkayên gelek gelek qirêj li ser Colemêrgê hatin meşandin. Her tiştên ku bûyerên feodalîzmê hatin meşandin. Em bêjin li wê çaxê digotin namzetên AKP'ê gelekî pare belav dike, hez dike reyê gel yanî bikire. Lê gel dîsa îradeyekî mezin dana holê û xwedî îrada xwe, xwedî namzetên xwe derkeft û serkeftî derkeft di vê hilbijartinê de. Lê piştî hevalên me çûne ser şaredariyê, me dît ku ev çavkaniyên di nava şaredariyê de heme bi destê qayûman ve ji bo AKP'ê pêşkêş kiribûn bi parê gel, bi çavkaniyên gel ve em bêjin propaganda xwe ya hilbijartinê pêş ve biribûn. Hevalên me çon vê derê ev dizitî û ev em bêjin tiştên ku ne baş hatine kirin rewşa gel yanî nîşanê gel dan. Ev rewşa ku şaredariyê raya giştî re parve kirin yanî hevalên me tiştên rastî tiştên heqîqet digotin ji ber wê yekê îro qayûm avêtine li vê derê. Îradeya gelê Cêlemêrgê heskin gasp bikin. Ev jî çend roj e hevalên me li Cêlemêrgê jî berxwe didin. Li ber derê şaredariyan em jî bi awayekî xurt ve bi tevlêbûna gel, jin û ciwanan ve, dayîkan ve îro xwedî derketinekî mezin li ber derê şaredariyên xwe tên nîşandan. Yanî rastî wekî rejîmekî ev polîtîkaya tê meşandin lê em êrîşekî mezin wekî êrîşekî mezin dixwînin wisa dibînin. Ew şaşîtiyên di nava tê de ew polîtîkayên dimeşînin xwe paş ve bikêşin. Bila îradeya gelan binasin, bila îradeya ciwanan û jinan binasin. Em hez nakin êdî di nava van vê axê dayikên me bigirîn şer çêbe. Êdî yanî bila aşitiyekî mayînde bila bê em bêjin ser vê axê. Armanca me ev e ya ya siyaseta me armanca siyaseta me jî ew e. Ya ku em di nava şaredariyên xwe jî dikin ew e. Em hez dikin ji bo gelan xizmetê bikin. Em hez dikin pirsgirikê gelan çareser bibin. Lê îro akp hez nake em pirsgirikên civaka xwe de çareser bikin û hez nakin em ji bo gelê xwe xizmetê bikin. Em dibêjin bila îradeya gel binasin. Eger ku ev îradeya gel nenasin ev ji bo kesekî serkeftinek nîne. Dema ku îro li hemberê Kurdan bêhiqûqiyek, bêedaletiyek, bêdemokrasiyek çêbe, ev ji bo hemû gelan derbas e. Îro dor belkî dora me be ama sibê dor wê dora wan jî were. Vekîlim bayramımız mübarek olsun. Teşekkür ediyoruz. Biz de sizlerin vasıtasıyla bütün halkımızın, bütün Kürdistan halkının, Van halkının, herkesin bayramını bir kez de kutlamış olalım. Lakin şimdi bu son dönemde bir kayyum politikası yine böyle devreye sokulmuş. Yani bir politikadan ziyade bir rejime dönüşmüş. Buna ilişkin düşünceniz yani ya daha doğrusu buna dönük parti olarak neler düşünüyorsunuz, ne adımlar atacaksınız? Şimdi tabii e, bu kayyum Colemêrg'den başlayan e, devamının geleceğine dair de e, bir takım e, ifadelerde bulunan hükümetin e, yaklaşımlarından yola çıkarak aslında biz bunun ilk yani sadece Colemêrg'le sınırlı kalmayacağını görebiliyoruz, biliyoruz, görüyoruz. Bunun yeni olmadığını da zaten e, herkes biliyor. Daha önce de iki defa e, bu hukuksuzluğu, bu irade gaspını, bu darbeyi e, yaşattılar. Ama bunun sonuç vermediğini maalesef bir türlü göremiyorlar. Bir kere bu kayyum politikasını da sadece ve sadece bir e, devletin son süreçte yürüttüğü bir politika olarak görmek de hataya düşürür. Bu 100 yıllık asimilasyon inkarcı ve e, sömürgeci anlayışın yaklaşımından farklı bir anlayış değil. Bir kere bunu net bir şekilde ortaya koymak lazım. Bu anlayış 100 yıldır Kürt halkını yok sayan, asimile eden e, anlayışın e, son süreçte de son yıllarda da e, kayyum politikalarıyla biz Kürt halkının seçme ve seçilme hakkını tanımıyoruz ve bu hakka karşı da bu iradeye de saygı duymayacağız anlayışından başka bir şey değil. Dolayısıyla meseleye salt bir belediyeye kayyum atanması olarak baktığımız zaman hataya düşeriz. Bu mesele 100 yıllık e, Kürt halkının mücadelesinde karşı tarafta duran anlayışın bir e, yansımasıdır. O yansımaya karşı, bu iradeye karşı, bu irade gaspına karşı bizlerin de bu kayyum e, zulmüne karşı bizlerin de güçlü bir şekilde bir irade ortaya koyması gerekiyor. Dolayısıyla Colemêrg'de başlayan bütün Kürdistan'da devam eden nöbet eylemlerine Van'da da devam ediyoruz. Bugün de e, Büyükşehir Belediye'miz de önünde devam edecek olan nöbet eylemlerindeyiz. Buradaki amaç e, halkın iradesine sahip çıkmak ve bu kayyum darbesine karşı en güçlü cevabı halk olarak verebilmek. Em wek nobeta li hember qayyum we li vê derê çalakiyek dest pê kirin. Hûn li ser vê çalakiyê çi dibêjin? Em banga we ji bo gel çi ye? Yarî hûn jî dizanin em her tim tînin ziman em ê dîsa dubare bikin. Yanî heya dawî bitin, heya pirsgireka gelê Kurd awayekê aştî yane awayekê demokratîk bê çareserkirin jî em ê wan axaftinan bikin. Yanî sed sal e hûn jî dizanin ser axa xwe zimanê me, nasname ma me, çanda me nayê qebûlkirin. Ê mixabin piştê 2016 heya îro îrada gelê Kurd jî nayê naskirin. Yanî bêje tu dikarî biçî serlêdan bikê, tu dikarî bibî endam, tu dikarî bê hilbijartin, belê daviyê tu nikarî kar bikê bo gelê xwe. Em jî vê qebûl nakin. Yanî 2016 heya îro heşt salan pratîka qayyûman yek û yek me hemiyan jiyana xwe de dît yanî çi kirin. Yanî ne bo yê gelê xizmet kirin, ne tiştek kirin dîsa ser çanda me, ser zimanê me qirêjahiya xwe derînan ne holê. Parê wê gele heme pêşkêş kirin bo derdorê xwe. Mixabin em îro dîsa berê xwe denê sêyê mehê li Colemêrgê hevalê me tê binçav kirin. Yanî kifşekî biryar pêşiyê de haye hatiye danîn. Ti nêvê leyîsk lîstika xwe derînan ne holê. Hevalê me digirin qayyûm dîsa tê dest xwe dante ser şaredariyê. Em jî dibêjin yanî yê îro serokwezîrê Tirkiyê bila hiqûqa Tirkiyê çi bitin, yasa Tirkiyê çi bi bila gorê wê hereket bike. Çi dibêjin bêje weke işte em bêjin hevserok ew serok bê girtin endamê meclîsê nav xwe de dikarin yekê dî kifş bikin. Çand Antalya Kepezê serokê şaredariyê hat girtin endamê meclîsê nav xwe de kom bîn yekê dî kifş kirin ew ew kar û xebat berdewam kir. Em bêjin niha ji bo Colemêrgê jî bila vê derîne holê. Yanî dema Kurd bi hiqûqekê cuda, dema Tirk bi hiqûqekê cuda derketiye holê em vê jî qebûl nakin. Em jî îro vê derê be derê şaredariya xwe ya bajarê mezin me çalakiyê dest pê kiriye em ê berdewam jî bikin. Bangewaziya me aslında tenê bû ji gelê Kurd tenê nîne. Çimkî ew pirsgirêka qayyûmê pirsgirêka gelê Kurd tenê nîne. Erê dest xwe dane ser îrada gelê Kurd serida vê dikin ama ji bo demokrasiya Tirkiyê ew pirsgirêkekê gelek mezin e. Seba mazbata birêz Abdullah Zeydan dîsa bê hiqûqiyê derkete holê. Gelê Wanê aslında çi deste hat kir. Yanî kolanan de jî dengê xwe yê demokratîk bilind kir. Îro şûnda jî gelê Wanê jiyan dike heme. Bila bên beşdarê vê nobeta edaletê bin. Hejmara me çiqe zêde bi tê dengê me hin qeder bilind derkewtin û dengê me çiqe bilind bi tê sîstem jî dengê me baştir seh biketin. Başe spas dikem. Spas xweş ser serê min quwat be. Serkeftin bo jî. Şimdi son dönemde bu kayyum politikası yine hani böyle devreye girmiş gibi görünüyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ya öncelikle şunu söyleyelim yani AKP, MHP iktidarı e, özellikle son 8 yıldan bu yanadır. E, halkın e, iradesine hukuksuz bir şekilde bir kayın politikası uygulanıyor. Bu kayın politikası artık bir rejim haline geldi. Artık seçimlerin anlamını yitirdiği bir döneme girdik. Anayasanın rafa kaldırıldığı, yasaların işletilmediği, hukukun uygulanmadığı bir sürecin içerisindeyiz. Ee, tabii ki biz bu e, rejimi kabul etmeyeceğiz. Ee, seçim sürecinde de her yerde ifade ettik, söyledik. Ee, bu rejimin karşısında her zaman mücadele içerisinde olacağız. Halkımız 31 Mart'ta sandığa gitti, iradesini ortaya koydu ve net bir cevap verdi. Yani bu ülkede kayyum politikalarına hiçbir zaman geçit vermeyeceğini, kayyumlara rağmen biz irademize sahip çıkacağız dedi. Ama buna rağmen AKP ve MHP hukuksuzluktan ısrar ediyor. Bu hukuksuzluk e, gün gittikçe gerçekten e, başta iktidar partisi olmak üzere bütün ortaklarına da zarar veriyor. Çünkü bu ülkenin e, temel dinamiği hukuktur. Hukuk olmadığı yerde yasalar işletilmediği sürece, anayasa işletilmediği sürece bu anlayış, bu zihniyet artık halk tarafından çok kabul edilecek bir durum değildir. Biz bunun karşısında her zaman mücadele edeceğiz. Hakkari'de ortaya koymuş olduğumuz tepki de ortada, duruş da ortada. Hiçbir zaman bu halkın mücadelesinin kazanımlarını böyle kolay kolay bir iki tane e, kayyum anlayışına teslim edeceğimiz bir e, hareket değiliz. Bir siyasal hareket değiliz. Bu anlamıyla da bunun karşısında her zaman mücadele edeceğiz. Bugün de burada Van Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere bütün ilçe belediyelerimizde ve e, belediyesini kazanmış olduğumuz bütün kentlerde şu anda e, kayyuma karşı halkımız nöbetini tutuyor. E, kimse halktan daha güçlü değildir. E, o anlamıyla da e, bu kayyum rejimini hiçbir şekilde kabul etmeyeceğimizi ifade etmek istiyorum.